عیسا یەکی کۆتی پاقژ و قەنج دکێ مارقۆس 1 و کۆتیەک هات لەبەر عیسا چوو سەر چۆکان لاوا کرد و گوت ئەگەر تو بخوازێ تو دکارێ من پاقژ بکێ. دڵی عیسا پێشەوتی دەستێ خوا درێژی وی کرد و گوت ئەس دخوازم پاقژ ببێ و دجهدە کۆتی بوون ژێ چوو ئەو پاقژ بوو. عیسا بهشکی تەنبیه لوی کرد دجهدە ئەو ji با xwe re kir û jê re got binêre ji kesî re tiştekî nebêje lê here xwenîşanî kahîn bide û tiştê ku Musa emir kiriye pêşkêş bike da ji wan re bibe şahidî got tu paqij bûye lê ew derket dest pê kir bi eşkereyî peyivî û ew gotin belav kir. Wisa ku Îsa êdî nikarîbû bi eşkereyî herê bajarekî li derve li cihên bêpêjin dima û xelk ji her aliyî ve dihatin bawî. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.